Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Em ê îro pevra me bijîn qisset û ibreteka ya xizmetkarê pêxemberê ummetê aleyhi salatu ve selam navî nake The'lebe. The'lebe. The'lebe xizmetkarê pêxember bû aleyhi salatu ve selam rokê cenabê Resulullah û şiyan de cikê. Da em fam kin Ev qisset mexza wê ibretê wê çi ne? The'lebe, Xwedê Teala jê razî be, derketiye, bê hemdî xwe hatiye ber malekê derbas bûye. Ev mala ha pîrekek xwe dişoyê. Ev mala ha pîrek xwe dişoyê. The'lebe jî di pencerê de wê dibîne. Got la hewle wela quwete illa billah. Pêxember ez şiyan me çê, ez şiyan me çi muhim ê, çi wezîfê, ez pîrekê alemê dinerim. Namûsa alemê dinerim û rabû The'leba derkevê çolê û digirî bêje ya Rabbî min çi guneh kir? Ya Rabbî tu min efû bike. Ya Resulullah ez nehêjime ma wê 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 terbiya ku te dayî min wê xwedî kira te li min dike ya Resulullah. Bê The'leba zêdeyî çend rojî wenda bûye û li çolê digirî bê nan û bê av. La hewle wela quwwete illa billah. Ji bo wê çi? Ji bo wî nazareke heram got bê hemdî xwe çavê xwe dereke dîtiye. Rabbul Alemîn Cibraîl aleyhisselam şiyan de cem pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulallah got yekî sehabiyê te îro sê 40 roje winda ye pirsa wî nake qe. Pirsa wî nake ya Resulallah. Resulullah Hazreti Selman û Umar şiyandin. Hazreti Selman û Bilal şi her du şiyandin. Hatin lê geran wa çiya wa qilaça şivanekî pez dîtin. Go yek haya elemetî wî nîşanî wî ev in ev in. Qalu jê re got qalu qal qale lehum etebhethûne anillezî yebkî min xewfen min Allah ku hûn nebêjin û wî însanê ew ê ku ji ber Xwedî Teala tirsa wî digirî rebiya ku kî wekî halo ê ku eyn ew bi xwe ya. Hatin go ya The'leba Heyran çi bela te ya? Ma tu dîn bû tu bi çola ketî? Go qala go pey min nekevin. Go behsa min nekin, behsa gunha ku min kirî. Vê musîbeta ez ketiyê de, vê bela ku min bi serê xwe de anî, kur law te çi kiriye? Te kî kuştiye? Te malê kî xwariye? Te çi musîbet kiriye? Ku pêxember ez mala wî de bi xizmeta wî dike, xizmeta camiya wî dike û çûm pîreka alemê min ji derve min çû serê xwe şişt, min çû lê nerî. Ez çawa cewaba pêxember bidim? Çawa cewaba Rabbil Alemîn bidim? Got wela pêxember şiyandê peyda. Û rabû nav serê xwe da got pêxember Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bihîstiye got wehî jêr hatiye no min pîreka tazî neriya got em nizan hema were cewaba pêxember bide. Hada cim pêxember. Got pêxember destê xwe ser Se'leba re bir û serê Se'leba dê ser kaboka xwe. Got Se'leba serê xwe rakir. Got ya Se'leba çima serê xwe ser kaboka min rakir? Got ya Resulallah. Ev serê pir guneh kirin hêja di ser kaboka xerûnê ya Resulallah. Ev serê ku nezra heram kir nehêja ser kabokê xerûnê ya Resulallah. Got ya ya The'lebe got ma gunhê te ji rehma Xwedê Teala mistire. Ma gunha te kirî ji rehma Xwedê Teala mistire. The'lebe radiyallahu anhu pêxember got here mal. Hate malê The'lebe di sê şeva maya û wefat kir. Piştî wê gunha kirî The'lebe wefat kir. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hat. Ya The'lebe te çi bi xwe kir? Ji tirsa Xwedî Teala mir. Kanî ew însanê ji Xwedî Teala tirsin. Ez çi xas min bi emriya Xwedî Teala dikim. Çi qam ji Xwedî Teala dûr in. Çi qam qelbê min heşk bûye. Karê cenaza The'leba kirin û wî veşêrin nav mezela. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjê qundirê xwe solê xwe jê kir reştiya wan. Ser tilê xwe meşiya. Sahabiya got ya Resul ra'eynaka tasna'u sani'an ma sana'tehu qabl. Te tişte kir beyna ev tişte nekiriya. Çi bû ya Resulullah? Got wallahi. Got jingî ji bo xatirê The'lebe melaket paya bûne erdê û ser mezela û ser tirba got cihê lingê min nebû. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ev qas melaket ji wî The'lebe nazilê eda ketine erdê nazilê erdê bûn. Ya ummeta la ilahe illallah. İnsan ji Xwedî Teala netisê halî bê çi? Xwedî Teala gotiye we limen xafa meqama rabbih cennetan. Kanî însanê ji Xwedî Teala tirsin wextê nizra heram dikin. Kan ew însanê ji Xwedî Teala tirsin wextê malê heram dest wa dikeve. Kanî ew însanê ji Xwedî Teala tirsihin wextê ku zulmê dikin. Kanî ew însanê ji Xwedî Teala tirsihin wextê fursek ji fursetê zina ji ware tê û û ji destê xwe û ji destê xwe destê xwe dibin kanê ew însanê ji Xwedê Teala xofa Xwedê Teala di qelbê wa de. Ev qiseta vî mirovê xwedan qedr û qîmet Xwedê Teala bi dê xatirî wî Xwedê Teala me nexe ji wan însana ku hesab ji Xwedê Teala nekin. Ê ji hesaba ji Xwedê Teala neke Xwedê Teala wê hal û felekê û felekê wî nake nexweşkê. Xwedê Teala dem û dewrana pê de bigerîne. Xwedê Teala Ezze we Cel tiştekî bi serî de kes nizane. Ya Rabbî. Ya Rabbî tu xezeba xwe li me werneke ya Rabbî. Tu qelbê me eşq neke ya Rabbî. Tu hewza me ji kufr û dalaletê bike ya Rabbî. Amîn. Tu me Musulmanê ehl îmanê efû ke were rehmê. Amîn. Min xêr û xweşî de û silavê Xwedê Teala ser we bin. Wesselamu aleykum we rahmetullah.